الحديث السادس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Ji Nu'manê kurê Beşîrî ed ête veguhastin Xwedê jê razî bit, ed bêjitin min guh li pêxemberî bo silav lê bin, ed got, Hindî helal e yê aşkera ye û hindî heram e yê aşkera ye. Û di navbera her duwa de hindek karêt neaşkera hene, gelek kes wan nizanin. Vêca heçiyê xwe ji karêt neaşkera biparêzit, Ewî dînê xwe û namîsa xwe parast û heçiyê bikefte di nav wan de, ew kefte heramiyê. Wekî wî şivanî yê pezê xwe li dor pawanî diçerînit. Nêzîke biçte nav û biçerînit. Û her melikekî pawanek heye û pawanê Xwedê ew tişt in yê tu wî heram kirîn. Û di leşî de parçeyek heye, eger ew çak bû leş hemî dê çak bit. Û eger ew xirab bû, leş hemî dê xirab bit û ew parçe dil e. Îmamê Buxarî û Muslim her du evê hedîsa hinê vediguhêzin. Xwişk û birayê Xwedan bawer, ev hedîse jî êkê ji hedîsêt mezin e. Yê dibine pêpkekê mukum yanî qaîdeyekê mukum bo avahiyê şerîetî. Zanayê hedîsê yê navdar Ebû Dawûd dibêjit, Îslam li dor çar hedîsa dizivirit. Yekî ji wan hedîsa ev hedîse ye. Û ev hedîse bo me aşkera diketin ku tiştê xurî helal bit yê aşkera ye û tiştê xurî heram jî bit yê aşkera ye. Yanî delîlêt helalî û heramî yan delîlêt helalî û heramiya wan di aşkera ne û mirov bi eqlê xwe digehtê û dizanitin ev tişt e yê helal e yan ne. Gelek mesele hene her mirovekê pisyarê ji xwe biket û hizra xwe tê de biket dê zanitin ka ne ew di helal in yan ne bêyî kesek bo bêjit. Ev karêt e bi vî rengî bin. Kesekê di nav misilmana de bijîtin çi uzr û hêcet nabin ku nezanit yan karî pê neket. Belê di nav her duwa de hindek tişt hene mirovê dizana bi dînî e bi tenê dizanin. Çunkî ji layekî ve eger mirov berê xwe bidetê dê bînitin ew wekî helalî ne. Û ji layekê dî ve hindek tişt di nav de hene mirovî tê de diêxne şikê heta dê hizir ket ew tiştekî heram e. Ev kare ew in yê di pêxemberî silav lê bin navê muştebîhat danaye ser. Yanî ew karê di helalî û heramiya wan neye aşkera. Û demê pêxember silav lê bin dibêjitin gelek mirov wan nizanin, jê diête zanîn ku di nav mirova de hindek hene dizanin. Û ew mirov ew in yê zana bi şerîetî. Me'na ew kar li ber zanaya ne ji muştebîhatan e. Lew her careka mesele li ber mirovî aloz bû û wî nezanî kanê ew ji helalî ye yan ji heramî ye, divêtin berî ew wî karî biketin pisyara mirovekê zana biket û eger hat û wî çi zana nedîtin, Pisyara xwe jê biketin yan ew zanayêt heyîn ne li wî mustewayî bin bersiva wî bi duristî biden, hingiya baş bo wî ew e ew xwe ji wî tiştî bidete paş û neket. Û Pêxember silav lê bin di gotineka xwe de bo me aşkera diketin ku mirov di van mesela de du reng in. Hindek ji teqwayê û ji ber tirsa Xwedê xwe ji van kara didene paş, da tûşî heramiyê nebin. Ev e dînê xwe û namîsa xwe diparêzin. Dînê xwe çunkî ew ji heramiyê dîr dikevin û namîsa xwe çunkî xwe ji ezmanê xelkî û axiftinêt wan e diparêzin. Û hindek hene xwe ji wî karî nadene paş yê muteşabih. Û eve êkê ji duwan e. Yan çunkî ew kar il nik wî neş muteşabihan e, belkî ji karêt helal e. Lew ew xwe jê nadete paş û her çende eve tûşî heramî nabit jî, belê ya baştir ew e ew wî karî neketin, danamîsa wî parastî bimînit, yanî xelk behsê wî neket. Yan jî ew karê li nik wî ej muteşabihan e, Belê çunkî ew bo wî yê xoş e û li dîf dilê wî ye, ew xwe jê nadete paş û eve ew e yê toşî heramî dibit. Û piştî diyarkirina vê meselê Pêxemberî silav lê bin metelek bo me îna da vê meselê pitir li ber me rohin biket û got, Her melikekî yan mezinekî ji mezinê ti dinyayê cihekê hey bi xwe bi tenê pawan diketin Û nahêlit kesekî ji bilî wî û yêt wî bivên, biçtê. Û Xwedê jî di dinyayê de pawanekê hey wî ebdêt xwe yêt men'e kirîn nêzîk bibin, ew pawan tiştêt heram in, yanî wî heramî yê te'an kirî. Û ferman ya li ebdêt xwe kirî ku kes ji wan xwe nêzîk neket. Vê caheçiyê pazê xwe bibete pirex pawanê melikî ve biçerînet, ew nizanit, belkî demekî jê xafil bibitin û hint bibînit pazê wî yê bi nav pawanî ve çoyî û ziyana kirî. Û hingî ew dê xwe toşî xezeba melikî ket. Belê eger wî pazê xwe bir ji pawanî dûr kir, dê piştrast bit ku pazê wî ziyanekê biket. Û ji vê metelê aşkera dibitin ku pêtiviye mirov xwe ji karêt heram bidete paş û perjanekî bixtet navbera xwe û heramî de. Da ku ji xezeba Xwedê bête parastin û teqwa li nik peyda bibit. Û ev hedîse bo wan dibite delîl, ewê dibêjin ew karêt mirovî ber bi heramiyê ve diben û serî dikêşine heramiyê ed heram in, eger xwe di nefsa xwe de di helal jî bin. Wekî mana zelamekî ed gel jinekê li cihekî bi tenê ya nazar û berê xwe dana tiştê heram. Û li dîmahiya gotina xwe pêxember silav lê bin, me li giringiya dilî bo leşî agehdar diket û dibêjitin her careka dil durist bû leş hemî dê durist bit û ji vê gotinê direwa wan kesa diyare dibitin ewê tip leşê xwe karêt xirab diken û dibêjin dilê me yê paqij e. Eger dil paqij bû leş jî dê paqij bit. Û pîsiya karê Xudanî nîşana nepaqijiya dilê wî ye. Yehyayê kurê Muadî dibêjitin, Ew kes yê rastgo nîne, ew ê bêjitin ez hej Xwedê dikem û tuxîbit wî naparêzit. Û dil eger pîs bû û Xudanî bergeriyan nekir, wî bi tobê bişot û paqij biketin, Xwedê wê pîsiyê eger çi ya veşartiye jî bo xelkî her dê berçav ket. Wekî di ayetekê de hatî, Em hesibellezîne fî qulûbihim meredun en len yuxricallahu adghanehum Yanî erê ma ew duriyê di kerbokîn di dilê wan de hey hizir kiriye Xwedê wê dernaêxit û bo xelkî berçav naket? Belê, hindî Xwedê ye mirovê rastgo û yê direwîn her dêjêk cuda ketin. Û li dîmahiya vê feqerê me divêtin çend mifayeka bi kurtî ji vê hedîsê berçav keyîn. Ya yekê, ev hedîse hindê digehînitin ku pêtiviya mirovê misilman xwe ji wan kara bidete paş yê di Xwedê heram kirîn û di navbera xwe wan de perjanekî bidanet. Ya duê, ez ji teqwayê ye mirov xwe ji wî tiştî bidete paş yê guman tê de hebitin û helalî û heramiya wî aşkera nebitin û parastina dîn û namîsê jî e di vê çendê de heye. Ya siyê, ev hedîse delîl e ku tiştê serî bikêşte heramî heram e. Eger ew bi xwe yê helal jî bit. El dîv qaîdeyê sedd û zeraî yê zanaya binecih kirî. Ya çarê, ji hedîsê tête wergirtin ku eger şivanekî pazê xwe bire bi rex pawanê kesekî ve û çerand û paz çû nav ziyanê, her ziyaneka pazê wî bigehînte wî pawanî, xeramet li ser şivan ye û fayde dibêjitin min ha jê nebû. Yan mexseda min ew nebû. Wekî wî yê li dor gunehê dizivritin, eger ew bi nav gunehê ve çû, dê xwe hêjayî uqûbê ketin û çi hêcet jê naêne qebîlkirin. Ya pêncê û dîmahiyê, giringiya dilî û paqijiya wî jî ji vê hedîsê tête zanîn û ku pêtiviye li ser mirovê misilman. gelek xemê ji paqijkirina dilê xwe bixwit, çunkî bi paqijiya dilî karê leşî hemî paqij dibit û bi pîsiya dilî karê leşî hemî pîs dibit. Hêviya me ji Xwedayê mezin ew e, ew me bikete ji wan kesa yê dilê wan û karê wan dipaqij.